Miletê xwe bi dinyayê li dane nas kirin û cihê dîrokî û dinyayê li dane nas kirin. Ev gelê Dêr Asa ev cara beriyes hatî me vê derê yanî emrê min bûye 53 sal e. Ev cara beriyes hatî me vê derê. Ez gelekî kêfxweş bûm heke ez hatime vê derê ser kehniya Dêr As cihekî dîrokî ye bi hezarê sal e ev cih heye û bi hezarê fermana hatine ser miletê Êzidî vî cî Li vî cî de hatine parastin û berxwedanî li vê derê hatiye kirin û ev şikeftê tê dibêhnî pişt me re xwe ye, dîmenê wan xwe ye. Hemû milet li fermana de xwe tê de tê de hatine parastin. Heke zivistan ba ji zivistanê, heke havîn ba ji germê li vî li Li van şikefta de hatine parastin û li vî gelî de xorta li ber xwe da û erz û eyal li vê derê ser kehniyê derê derê kehniyê de li vê derê hatine parastin û li vê derê de yanî mehan man salan man hetanekî ferman ji kênandin û hat vedigerine cihê warê xwe yanî gelekê cihekî pîroz e. Li ba miletê Êzidî bi cihekî miqedes e. Ji ber ku hacî dera kehnî be û miletê de veewhe û li dora wê kehniyê bigehe yek û parastina milet bike cihekî pîroz e, cihekî dîrokî ye û li vê derê ev dibêjin gelê Dêras cihê egît û xweşmêra ye, cihê qehremana ye. Li fermanekê mesel em nayê bîra me mesel em nebûn belkî babê me jî nebûn. Hema li fermanekê de li vê derê digotin Miradê Eto li geliyê Dêr Asê de li pê li ber dijmin sekinî. Mesel ev geliyê Dêr Ase cihê egît û xweşmêra ye. Mesel Miradê Eto mesnekê eşîreyê di heba va bû û li fermanê de li ber dijmin sekinî û li vê derê de niha şikeftek heye. Li vê fermana talî de hî birnoa wî a wî çaxê li wê şikeftê de mabû. Mesel li wê derê de bû. Birnoa wî hîja li wir de bû. Şervaneka li vî cayî de mayîn û cî nas dikirin çûn wê derê û birnoa wî dîtin gotin ku ev birnoa Miradê Eto ye yanî nav û deng bû û li vê li fermana de li ber dijmin sekinîn û dijminê şikênandin û şikeft çawa bi navê wî ye mesel çawa bêjin şikefta Miradê Eto mala wî ya tê de bû aîletê wî tê de bû û ew dat hate şer. Ew egît û xweşmêrê Êzîdîya li xwe kom dikirin, kur û birayê xwe, bira û biraziyê xwe bi xwe re dibirin û çûne şerê dijmin û aîle li vir dima. Mesela ev cihekî dîrokî ye û gelek em kêfxweş in e wela em vê esriyê gelek em kêfxweş bûn heke em hatine vê derê lazim em kar û xebat jî bidine meşandin. Em tiştê xwe yê dîrokî him kar û xebat him berxwedaniya xwe ev jî Bersiveke ji dijminê me re heke em karibin li van rojê duha û li van mehê duha de mehê şehîd de heke em karibin tiştê xwe ê dîrokî xwe ya bikin û em bersiva ji dijmin re em bêjin yanî tu çi bikî jî tu nikarî me ji adet û teqalîdên me û ji çiyayê me û cihê dîrokî xelas bikî. Îro weke hûn dibînin em jî li geliyê Dêr'as hadir bûyne. Em wek dayik em û keç vêg re vê esiriyê em hatin serdana geliyê Dêr'as me kir. Çawa geliyê Dêr'as me jî weke gotî ev cara berî em têne geliyê Dêr'as. Geliyê Dêr'as me bihîşt bû geliyê Dêr'as heye bes hema me bi çavê xwe nedîbû. Geliyê Dêr'as gelek berxwedanî hatiye kirin. Gelek dijmeta milet xwe ji fermana parastiye li vî gelî de. Îro me jî serdana gelê Dêr'as kir. Em jî kêfxweş bûn heke weke gotî tarîx heyata xwe de mesela em em tiştê ê tarîxî dîrokî em em weke gotî li vî hemrî em jî bi çavê xwe bibîn û em jî li vekolînê bikin em jî bigerîn ka çawa gelê Dêr'as çawa ye çawa xweşfermana li vî gelî de hate parastin îro me jî serdana vî gelê Dêr'asê jî kir em jî destxweşiyê we dikin û hêvî û daxwaza min ji dayika hemûyê re heye. Adet û teqalîdên xwe û van tiştên xwe dîrokî û van çîroka ên egîd û xweşmêra ji bîr nekin serdana wan cîha bikin. Û hîvî û daxwaza min jî heye her geliyekî weke yê Dêr'az bê serdana wir hate kirin berî her tiştî paqijiya wir bikin û serê kehniyê bikin çima tiştekî pîroz e. Cîha weke gotin bijîn cihê ê şehîdên me ye, cihê ê gorên miriyên me ye. Hêvî û daxwazên me heye tiştekî pîroz e, berî her tiştî paqijiyê bikin. Her yekî hat heke nikaribin bi xwe re deynine rêya derê gêlê jî li vê derê bişewitînin jî em destxweşiyê wan dikin heçê cihê xwe paqijî kir û hûn bijîn. Hêvî û daxwazên me ne dîm civaka me û miletê me serdana a van van geliyê weke Dêr Asê dîrokî û tarîxî bike.